Tora Sûriya mafê mirovan di raporta xwe ya ku îro hatî belavkirin de 2406 rewşê girtinê di mawên nîva yekê ji vê sala 2019 de belge kiriye. Raportê diyar kirbû ku di navbera wan kesên hatin girtin de 117 zarok û 122 jin hene. Her wiha 1204 kes ji wan girtiyan hatine windakirin û nediyarin. Mafê mirovan di raportê de tekez kiriye û 1733 rewşê girtinê di nav wan de 8 zarok û 97 jin li ser destê rejîma Esed encam daye. 16 kes li ser destê rêxistina terora Daişê. 109 kes di nav wan de 4 zarok û 2 jin li ser destê çekdarên Heyet Tehrîr Şam. 184 kes ser destê grûpên çekdar. Her wiha 337 kes di nav wan de 22 zarok û 16 jin li ser destê Hesedê. Raporta mafê mirovan bi tenê di meha Hezîranê de 336 rewşê girtinê wiha belge kiriye. 255 kes ser destê rejîma Esed, 21 li ser destê çekdarên Tehrîr Şam, 17 kes li ser destê grûpên çekdar, her wiha 43 kes li ser destên Hesedê. Li gor raportê piraniya girtiyan bêya deştnameyên dadwerî têne girtin û dikêliya girtina xwe de qurbanî rastê îşkenceyê dibin û peywendiya wan bi malbat û parêzerê wan re tê qedexekirin. Paş jî piraniya wan dibin wendabûyî.